Niha jî berê xwe dime cem nivîskar Ebdulezîz Mela Qasim da ku bêtir ronahî bixe ser pêşveçûnên kongrê nûneratiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriyeyê Ewropa. Mamoste Ebdulezîz dembaş beriya hemû tiştekî. Eger tê behsa pêşveçûnên kongrê nûneratiya Ewropaya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya bike tê de çi hate kirin, çi deste rêveber hate hilbijardin yan ne? Kerem ka. Êvara te û ya temaşevanên hêja bi xêr û xweşî bin. Gelek spas. Belê duhî konferansê me doyê li bajarekî Elmanya hat lidarxistin. Yanî konferans ji du beşa pêk hat. Beşê yekê wek bêjê aheng bû, bi erebî îftîtahiyê bû û yê dîtir kongir bû ji bo endama tenê bû. Tê de bi gelek gelek yanî beşdariya gelek nivîskar û rewşenbîr û şandên partiya û yo komelên civaka sivîl jî amade bûn. Belê paşî wek bêjê û hunermend tê de beşdar bûn û hin mêdyakar jî ragihandina kurdî jî amade bû. Paşî bi domahî hat me dest kongrê xwe kir, me dest konferansê xwe kir ji bo ji bo hilbijartina desteyeke nû ji bo yekîtiyê û her wiha em çend ser çend rewşa rêxistinî yanî em li ser wê jî sekinîn. Bi rastî jî hinekî rewşa rêxistinî yanî gelekî wek dizanin nivîskarê me li ser çend welata penaber in û yanî zehmetî hene di aliyê rêxistinî de. Me jî dixwest em wî çarçoveyî yanî Yê wek bêje munasib yan yê bêhtir baş ku karibê kar bike di ve her du salê bê de. Belê. Baş e Mamoste Ebdulezîz yanî di vir de desta rêvebir programa karê nûneratiyê di pêşerojê de we hate dariştin yan ne? Xalis weke bêje serekî hatin bes yanî Tu bi xwe dizanî deste hat hate hilbijartin bes yanî ev tiştên dîtir mana ku di civînên bê de werin goftûgo werin gotûbêjkirin. Bêhtir yanî em ê li ser wa di dema bê de yanî me ofîsên xwe yên cida cida hê destnîşan nekirine. Bi tenê me konferans bi dawî anî, me serokekî nû dîsanê her kek mamosta Sebrî ma serokê wê û me desteyek nû ji neh endama me hilbijart. Baş, gelek spas ji bo nivîskar Ebdulezîz Mela Qasim ku tê bi me re bûye. Gelek spas.